Ji bo şoreşgerên birûmet ên Myanmarê. Em bi hezkirin û bi hurmetekê bê dawî we silav dikin. Paradîgma Rêber Apo ya şaristaniya demokratîk û rêxistinbûyîna xwe, xwedî wê hêzeyekî ku dikarî ji tevahî pirsgirêkên azadî yên sedsala 21mî re bibe bersiv. Ev perspektîfên têkiliyên desthilatdarî yên însan bi însana re, însan bi xweza re, zilam bi jin re wekî pirsgirêkekî radixe ber çavan û hêza çareseriyê nîşan dide. Li ser vê bingehê, bi nêzîkatiyên wekhevî û hevsengiyê di xwezayê de, rastî azadiya jin û zilam, tevahî polîtîkayên faşîst e dewletperest, dîktator û zayendîperest vala derdixe, derbas dike û wekî çareseriya gelan xwe bi xwe dinyayê vediguherîne reşekî gotê de bijî. Tekoşîna me xwe dispêrê van rêgezan. Li ser va bingeha wetayê tekoşîna me ya hevpar a bi we re ji her tiştî girîngtir e. Ji ber vê tekoşîna me ya giranbuha, dewleta Tirk a faşîst êrîşê ne nemafdar li dijî me pêk tîne û dewletên dinyayê tevahî van êrîşan ji nedîtî ve dibînin. Ji bo wê em her awî polîtîkayên hêzên hegemon ên ku dewleta Tirk mîna darekî li hemberî me bi kar tînin bi tundî red dikin. Em peyama we ya ku êşê me parve dike û xwedî wê berxwedaniya me derdikevin pir girîng dibînin û em we spas dikin. Krîzê ku pergala dewletperest desthilatdarî jiyan dike her rojê diçe pirsgirêkê mezintir bi xwe re tîne. Him hêzên îktîdar ji bo ku gel ji nava vê rewşa kaosê bihara xwe ya azadiyê pêş nexe ba wekî faşîstane û hovane êrîş dike. Di nava vê rastiyê de li hemberî gel, jin him di warê leşkerî de û him di warê îdeolojîk de, siyasî de, sosyal de êrîşên tepisandin û dagirkeriyê pêş dixin. Û bi vî rengî hewl didin pêşiya li tekoşîna azadiyê bigirin. Ji ber vê sedemê xaka gelên bindest ên ku hatiye dagirkirin dubare dubare vediguherên qadên şer. Bi vî rengî hemû pêşketinên demokratîk asteng dikin. Rûxmê vê tekoşîna azadiya ku 50 sal li pêşengtiya Rêber Apo de tê meşandin û bi şoreşa Rojava bo pêşengtiya jin di şoreşa demokratîk a gelan de afirandiye, em bi vî rengî Vebijêrekî jiyana hevpar a gelan ku bi netewa demokratîk pênase dikin, gavên jiyankirina vê modelê hatiye avêtin. Hêzên hegemon ên kapîtalîst ê dewletê herêmê ku dijberiya xwe li hemberî şoreşa me rabar dikin, êrîşên qirkirinê ên li dijî gelên Kurd bi awakî bê serûber pêş dixin. Hûn jî wekî gelên Myanmarê xwedî gelekî nasnam û gelek çand, ji ber vê sedemê bi rêbazê cuntayê faşîst leşkerî hewl dide wê kontrol bike û bitepisîne. Em tekoşînê we bi baldarî dişopênin. Li hemberî tepisandinên êrîşên qirêj û êrîşên ne mafdar ên ku rêveberiya cunta faşîst li dijî gelê we pêk tînin, em bêdengiya cîhanê li hemberî van êrîşan şermezar dikin û red dikin. Li hemberî van êrîşên hûn dikarin bi rêgezên xweparastinê ku bi awakî lez xwe bi rêxistin bikin û xwedî li mafê xwe yê parastinê derbikevin. Bi rûxmên derfetên kêm em sekna we yên fedayî û fedakarî bi rûmet û bi hurmetekî mezin pêşwazî dikin. Nasnameya we ya pir netew û dewlemendiya ku got vê rastiyê bi xwe re tîne wê ji bo ne tevahî herêm û cîhanê bibe mînakekî hevgirtina gelan a ji bo azadiyê. Ji xwe civaka we di vê mijarê de xwedî taybetmendiyekî xurt e. Bi taybet rêgezê netewa demokratîk hûn xwedî vê nasnameya xwe derkevin. Him jî wekî hebûnekê hevbeş hûn xwe penase bikin. Bi vê zanabûyînê û bi vê hêzê daxwazê azadiyê û bi tekoşînê bilind hûn li hemberî polîtîkayên hêzên hegemon û rêveberiya conta faşîst rawestin. We di peyama xwe de bal kişandiye li ser girîngiya rêxistinbûyîna a jin. Her wiha di nava tekoşîna we de jî hêza jin xwedî tevlîbûyînekî girîng e. Ji bo me jî ev gelekî bi nirx e. Em bawer dikin kî ku azadiya jin bi qasî ku nakokiya zayendî tehlîl bike wê karibê civakê jî azad bike. Li ser vê bingehê em hevalên jin silav dikin. Em bawer dikin ku ku tekoşîna xwe dispêre rêgezên azadiya jin teqezê bi ser bikeve û xwedî wê hêzê ye civaka azad bike. Li ser vê bingehê em bawer in kî ku hûn di doza xwe ya mafdar teqez jiyanekî bi rûmet û bi awayekî serkeftî înşa bikin. Bi navê hest û hêzirandinê xwe em berxwedaniya we jî dibînin û biqasî hevgirtina bi we re di mijarên ku hûn pêdivî dibînin em dikarin bi destek û bi alîkarî pêwîst jî pêşkêş bikin. Wekî hêzên parastinê em bi stratejiya şerê gelê şoreşgerî hêza tekoşînê gel birêxistin bikin, bi pisporiya taktîkê ku her awî teknîkê dijmin vala derdixê û di esas de baweriya me bi azadiyê re em ê heta dawî biryardariya xwe ji şerê azadiyê bidin meşandin. Em ê bi ti awayî gavek paş de neavêjin û em ê nirxên azadiyê ku bi me hev re temsîla we dike jiyan bikin. Ji bo vê şoreşê veguherîn şoreşeke herêmî û cîhanî em ê heta dawî têbikoşin û teqez em ê ser bikevin. Vê şanaziyê û biryardariyê em we silav dikin û bawer dikin kî ku hûn ê rejîma cuntaya û her awî pergala dîktator hilweşênin. Em di tekoşîna we de serkeftinê dixwazin û rêzdariya xwe pêşkêş dikin. Silav û rêzên şoreşgerî Fermandarê YPG û YPJ'ê. Ji bo hevalên hêja ê di Hêza Parastina Niştimanî ya Karin de, KNDF, em silav û rêzên xwe li ser navê hêzên xwe YPG, YPJ ji we re dişînin. Bêgoman mesaja ku we ji me re şand kûrahiya têkiliya di navbera gelan de di vî serdemê de ku ji alî desthilatdariyan ve rastî zulmê, tedarî û qetliama tê dike yek gelan. Ji lewra em mesaja we û silava we bi rengekî pir hurmet û girîng dibînin ji bo xwe. Di vê serdemê de ku em dibînin sîstema modernîteya kapîtalîst bi hemû rengê desthilatdariyên xwe îhtîkara li ser gela dike, tekelcîtiya li ser gela dike, keda gela dixwe û nasnameya înkar dike ji bo ku bikaribe di desthilatdariyê de bimîne. Zulmê li gela dike. Ji lewra gelên ku azadîxwaz, gelên ku jiyanekî bi rûmet dixwazin û sîstemekî demokratîk dixwazin, rastî van hêzên ku îmkanên gela girtine destê xwe, çi di alî eskerî de dibe, çi di alî madî de dibe, bi hemû hovîtiyê bi ser gela ve diçin û azadiya tengav dikin ji bo ku bikaribin berjewendiyên desthilatdariyên xwe bidin meşandin. Di demê bi vî rengî de têkiliya simbiyotîk yan jî têkiliya rûhanî a di navbera civaka de pir girîng e. Ku em bikaribin vê kaosa ku civaka cîhanê di roja îro jiyan dike, li her derê her ku kaos kûr dibe jiyana însana, azadiya însana tengav dibe ku em bikaribin dest bidin hevdu bi hevdu re bikaribin çareseriyê jê re pêş bixin. Wek hûn dizanin li Rojava û Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ango di herêmê de pirsgirêka Kurd, pirsgirêka jin, pirsgirêka ekolojî, pirsgirêka azadî û demokrasî di herêmê de giran e û kûr e. Dewletên statûkoperest di herêmê de her tim zulm li van terefên ku azadî xwestine, jiyana bi rûmet xwestine yan jî sîstemekî demokratîk xwestine kirine. Diyar e ku têkiliya me û gelê we bi hevdu re di heman pirsgirêkê de li hember desthilatdariyê, li hember zilmê eynî pirsgirêkê parve dike. Roja îroj silavkirina we ji hêzê me re bêgoman pirsgirêka me jî, êşên me jî, kêfxweşiyên me jî dike yek. Li ser vî bingehî bêgoman em silavê we pir nirxdar dibînin, silavên we ji me re wê Şoreşa me hîn bihêztir bike, baweriya me bi serkeftinê, bi jiyanekî azad û bi rûmet û demokratîk hîn bihêztir bike û desteka we ya manewî ji me re dema pêş de eger hêzên rêxistinî ê şorişgerî bikaribin xwe hîn zêdetir rêxistin bikin û bigihêjin wê astê ku bi hevdu re hevkar kar bikin vê sîstema modernîteyê kapîtalîst bi hemû rengê wîna têk bibin ango çareserî pêş bixin wê pir girîng be ji bo gela. Bêgoman hemû desthilatdariyên yê modernîteya kapîtalîst çi desthilatdariyên netewperest dibin, çi desthilatdariyên olî dibin an jî endustriyel dibin, hemû ji bo ku keda gel bixwin, gel li gel xwe wekû kole bi kar bînin û bikaribin desthilatdariyê xwe biparêzin hemû rengê qetliam an jî zulm an jî têkbirin bi kar tînin. Wekû we di mesaja xwe de dabû diyarkirin. Rejîma AKP, rejîma Tirk a ku sîlehên herî pêşketî ê NATO di dest wî nadaye, coğrafya herî stratejîk di destê wî nadaye ku bi hemû îmkanê xwe dixe dewrê de êrîşî binesaziya civaka ku azadî û demokrasî û jiyana bi rûmet dixwaze li Rojava û Bakur û Rojhilatê Sûriyê an jî li Sûriyeyê bi giştî êrîşî binesaziya wî nadike. Dixwaze vî gelî birçî bike, dixwaze vî gelî koçber bike, dixwaze vî gelî têk bibe. Ev tecrûbana li heman demê de gelê we jî vî rengî jiyan kiriye. Ji bo vê jî em dibînin ku hevgirtina gela, hevgirtina şorişgera bi hevdu re em ê bikaribin. Çareserî ji bo civakê, rêxistinkirin ji bo civakê, çareserî ji bo pirsgirêkên heyî di civakê de li hember van sîstemên desthilatdar yên modernîtaya kapîtalîst ê zilumdar, zilumkar wê bikaribin bi hevdu re çareseriyê pêş bixin û van desthilatdariyên ku ne di berjewendiya gela de têk bibin. Ji bo vê silava we wê ew qasa girîng e ji bo me, baweriya me xurt dike û serkeftinê ji bo me bi rengekî pir zelal nîşan dide. Ser vî esasî em cardî li ser navê hêzên xwe YPG, YPJ, em li ser navê gelê Rojava û Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ku ji hemû pêkhateya pêk tê, ji Kurd, Ereb, Siryan, Çerkez, ji Misilman, Xiristiyan, Êzîdî, ji hemû nerînên siyasî ê cuda cuda bi hevdû re bi sîstemekî demokratîk xwe jiyan dike, em we silav dikin û di berxwedana we de, di mucadela we de serkeftinê dixwazin.